Çi hebû çi tune bû. Li daristanê çûçikek hebû. Ningê çûçikê dirikek ketibû. Pir diêşiya. Çûçik li ser darê firiya, firiya, firiya çû ser gundekî. Li ser gund tenîkî çex bû. Paşê mêze kir jinikek pîr dihere tandirê. Jinikê pîr ketî çi tandirê çir kir çir nekir agir vê nexist. Çûçik firiya çû îçî tandirê. Jinikê li çûçikê mêze kir got tu tu li vira çi digerî? Îşî te li vira çi yê? Çûçikê got anê ningê min dirik ketiyê, pir diêşê. Tu dikare wê derxê? Anê li çûçikê mêze kir, gunexe bi çûçikê hat. Got baş e, çav ke ez herim derzikê birênim, ez wê ji ningî te derxim. Çûçikê xwe da ber sêlê, bi devê xwe ve ninga xwe xurand. Ningî xwe pir diêşiya. Jinikê derzî anî dirik ji ningê çûçikê derxist. Paşê bi wayê ve agir vêxist. Çûçikê got, Pîrê zor spas, te alîkarî min kir, nika ningî min nayêşe. Jinikê giran giran nana xwe çêkir. Ber nîvro nan xelas bû. Çûçik hîn li wira bû. Çûçikê got, Pîrê te dirikê ningî min derxist, te boyê va ar vêxist. Tu gerek heft dana min de. Jinikê got, Herî îşê xwe tu har bîyî. Min alîkarî te kir, tu nika ji min nana dixwaze? Lê paşê jinikê gunaxe bi çûçikê hat, heft nan da çûçikê. Çûçik pir şa bû, heft nan hiland, firiya çû. Çûçik firiya çû, li gund dûr ket. Li çolê mêze kir pez û şivanik lorane. Çûçik firiya firiya çû hêlê şivan. Şivan rûniştibû şîr vedixwar. Çûçikê got, Tu dikare va heft nana bixwe. Şivan heft nan hiland, heft nan xwar. Paşê li çûçikê mêze kir. Got, Tu hîn çi çav dike? Tu dikare here. Çûçikê got, Te heft nana min xwar. Gerek tu heft berana min de. Te heft beran nedasa ez narim. Çir kir nekir çûçik neçû. Paşê şivan heft baran da çûçikê. Çûçikê heft beran da ber xwe ji wira dûr ket. Li gundikî dawetek hebû. Miletkî tok bûbû. Dawet lê diket. Hemû gundî govend dikişandin. Zaro li dev re dilîstin. Hindika dabançe diteqandin. Çûçikê denge dawetê 20 heft beran bir îçî gund. Çû ew şinak dawet çêdibi. Çû ber malê got ji we re goşt lazim e. Ez heft berana vedim hûn ji xwe re şer cêkin. Goşt bixwin. Hemû şa bûn. Gotin zor spas Xwedê ji te razî be. Gundiyan goşt xwarin, govend kişandin, heta êvarî lîstin. Lê çûçik hîn lora neçûbû. Paşê çûçikê got, Ve heft beran şercê kirin, ve kirin goşt, ve xorin. Nika hûn gerek heft zêra min din. Zawa derket devra go ew çûçik dibê çi? Diya zawa, zawa got, Çûçik dibêje min heft beran dawe, gerek hûn jî heft zêran me de. Zava çû hêlê bûkê, ji bûkê re mesele got. Bûkê li çûçikê mêze kir, Gunehê xwe bi çûçikê hat. Got baş e, birê va heft zêrana bi çûçikê de min re here. Çûçik pir şa bû. Heft zêr hilandin, firiya çû. Hat ser neqewekê, ser kevirkî rûnişt. Ro giran giran derdiket. Lê dûrê denge bilûrikê bîst. Lora mêze kir ku vaya çi ye. Paşê dîsa firiya, çû wira, mêze kir, şivanik ser kevirikî rûniştî bilûro lê dixe. Çû hêlê şivan got tu çi rind lê dixi? Şivan got wexta ku ez zarok bûm min dest pê kir bîlûrê hê bikim. Ji bo wê ez nika baş dizanim. Ji bo dengî bîlûrê hemû mî Lora civiyabûn. Sisê kûçik jî lora rûniştibûn. Mî û çûçik hemû li şivan mêze dikirin. Şivan jî bi lora xwe lê dixist. Çûçikê got, Şivan ez dixwazim ji te re tişkî bêjim. Şivan got bêje. Çûçikî got, Ez va heft zêrana bi te dim, tu dikare bîliro min de. Şivan got, Na tu bi min qerfa dikî. Tu çito heft zêra bi min de? Heqî bîliro wiqas nine. Çûçikê got, Ez dixwazim heft zêran bidim, tu jî bîlûra min de. Şivan bîlûr dirêj kir, zêr hiland, çûçikê jî bîlûr hiland. Çûçikê got, Min heft nan Da heft beranan, min heft beran, da heft zêran, min heft zêr da ji bo bilûrikê. Tût tût, tût tût, tût tût.